Silav gelê qutabiyan. Em dê wana xwe evrike dest pê keyn bendê pêncê pişka duê ku ew jî babetê hêzên palder bo karlêkan. Destpêkê gelê qutabiyan me xaleka heye ew jî guherîn navaroka germiyê de û arezû bo karlêkê. Gelê qutabiyan piraniya karlêkên kîmyayî di siruştî de karlêkên germî der in. Anku barabtir ew karlêkên siruştî de rî den wizê dihavêjin û demê rîdana wan Karlêkan da wize derdikevîtin û wiza berhematiya tê de kêmtir e ji wiza karlêkerên resen. Û herwesa berhemhatî dê pitir bergiriyê ji guherînê diken pitir ji karlêkên resen û dê berhemhatî cêgir tir bin. Û arezûya siruştî bo karlêkê ew e ku bi aresteyekê rî bidetin bibîte eger bo kêmtir bar ji wizê. Anku pitir karlêk dê rî detin da wiza xwe kêmtir lê biketin. Gelê qutabiyan, olverê me babetê entropî û arezû bo karlêkiyeyê. Aya raman bi entropî çi ye gelê qutabiyan? Pênasa wê dibêjîtin, Pîverê pila heremekiya tenûkanê wek ger di sîstemekê diyarkirî de ku bi yeka kîlocol, sermol, lêkdanê kelvin dihête pîvan. Û her wisa entropî dihête hêmakirin bi pîta S û guherîna entropiyê tê tehêmakirinê delta Sê. Anku gelê qutabiyan entropî di me diyar ketin aya heremekiya gerdên madekî di her karlîkekî de ta çi rade ye û em dê çawa şên aya heremekiya karlîkekê ya zor e yan ya kêm e me li vêrê gelê qutabiyan eger di pirsiyarekê de bihayê delta Sê da me em dê şên bi îşaretê bihayê delta Sê em dê şên zanîn ka aya heremekiya vê karlîkê ya zor e Yan ya kêm e. Anku gelê qutabiyan. Eger pirsyarekê de bihayê delta Sê da me. Eger hat bihayê delta Sê bi îşareta muceb bû ramana wê ew e heremekiya zor e. Belê eger hat bihayê delta Sê di pirsyarekê de gelê qutabiyan ev salibî bû, ev e di me diyar ketin ku ev korlêke heremekiya wê ya kêm e. Ev e gelê qutabiyan eger di pirsyarê de bihayê delta Sê da me ka dem çawa şên a ya heremekî ya zor e yan ya kêm e. Gelê qutabiyan, me li verê têbîniyeke heye, aya eger di pirsyarê de bihayê delta Sê neda me, em dê çawa şên bi rêka hawkêşê diyar kin ka aya heremekiya vê karlêkê ya zor e yan heremekiya wê ya kêm e. Ku li verê jî gelê qutabiyan me çend xalekê teyîn. Xala yekê gelê qutabiyan bêjte me, guherîna doxê madê req. Bo doxê şil yan doxê şil bo doxê gaz yan doxê reqê ekser bo doxê gaz li wî demî dê heremekiya vê karlêkê ya zor bîtin û pêça wan jî dê heremekî kêm bîtin. Gelê qutabiyan xala duwê ew jî kiryara pêkhatina gêrawan de zorbey caran dê entropî zêde bîtin û kêm cara dê kêm bîtin. Anku em şê bi ramaneka dê eger me Twênerekî şil hebît. Em bên madeyekî şil di nav de bihelînîn yan eger em madeyekî req di nav vî şilî de bihelînîn li wî demê gelê qutabiyan dê entropî zêde bîtin. Belê eger me twênerekî şil hebîtin û em bên madeyekî gaz di nav vî şilî de bihelînîn gelê qutabiyan li wî demî dê entropî kêm bîtin. Xalasiyê gelê qutabiyan zêdekirina pila germiyê dê heremekiya karlêkê zêde ketin. Bo çi? Çimkî gelê qutabiyan demê em pila germiya karlêkekê zêde dikeyn dê têkirayiya livîna tenûkên madeyê ê di vê karlêkê de dê zêde bin û çend livîna tenûkên made zêde bin dê heremekiya karlêkê jî zêde ketin û her wisa pêçewane jî demê em pila germiyê kêm dikeyn Dê livîna tenûkan jî kêm bîtin û demê livîna tenûkan kêm bû gelê qutabiyan dê heremekî jî kêm bîtin. Her wisa gelê qutabiyan xala çarê jî ew jî guherîna pestanê ye. Demê em karlêkeka gazî me hebîtin. Bes merc me karlêka gazî hebît gelê qutabiyan em pestanê ser kêm bikeyn. Wî demî dê entropî anku heremekî dê zêde bîtin. Bo çi gelê qutabiyan? Demê em pestanê ser gazekê kêm dikeyn anku me qebare zêde kir. Wextê em qebareyê zêde dikeyn dê pitir boşayî di navbera tenokên vê gazî de peyda bît, dê pitir şiyan hebîtin li vînê biketin. Û çend şiyana li vînê hebîtin zortir, li wî demî dê heremekî jî. Zêde bîtin. Û her wisa gelê qutabiyan pêçewane jî demê em pestanê zêde bikeyn dê qebare kêm bît. Û demê qebare kêm bû anku boşayî navbera tenokê di gazî dê kêm bît, şiyana li vîna tenokên gaza dê kêmtir lêt. Û çend şiyana li vîna tenokên gaza kêm bît li wî demî dê heremekî jî kêm bîtin. Gelê qutabiyan, xala pêncê jî dibijîtin demê têkelkirina çend gazekan dê entropî zêde bîtin. Çikî wextê em çend gazekan têkel bikin gelê qutabiyan dê jimara tenokan di vî sîstemî de zêde bîtin. Û wekî berîn ke me gotî demê jimara tenokan zêde bîtin li wî demê dê heremekî jî zêde bîtin. Gelê qutabiyan, xala şeşê jî eger çi têbînê berîn ke me behs kiribin Nehatine cêbicêkirin li ser wê pirsyarê. Hindek car di pirsyarê de gelê qutabiyan dê hawkêşekê de deme. Em dişên bi rêka vê hawkêşê zanîn ka aya heremekî ya zor e yan ya kêm e. Ew jî bi rêka jimarkirina jimara molên karlêkera û jimara molên berhema. Xala êkê bo vê têbîniyê gelê qutabiyan bêjîtin eger jimara molên berhema Kêmtir bû jimara malên karlîkera li wî demî dê heremekî kêm bîtin. Belê gelê qutabiyan eger jimara malên berhema pitir bû ji jimara malên karlîkera li wî demî ev ew dê wê bimegin ku jimara mala zêde bûy dê heremekî jî zêde bîtin. Gelê qutabiyan xala heftê jî ew jî ya girêde bi du corê di karlêk ew jî karlêkên êkgirtinê û lêkhelweşanê. Wekî em dizanin gelê qutabiyan eger me karlêkeka lêkhelweşanê bîtin herdem di lêkhelweşanê de tenûke zêde dibin. Anku madek dê lêkhelweşî dibû du madê dîtir yan pitir. Wî demî dê di karlêka lêkhelweşanê de heremekî zêde bê çikî dê ji marêd molê di berhemî zêde bin. Belê her wisa Di heman dem de eger me karlêka êgirtinê hebîtin, du made yan sê made êgirtinê bikin bi me madekî çêken, ev ê dema wê diyar kedin anku jimara molên berhemî yê kêmtir lê hatî şiyêt karlêkerî. Wî demî dê heremekî jî gelê qutabiyan dê kêm bîtin. Gelê qutabiyan, virê me babetekî dî hey em dibêjinê wiza serbest. Anku wiza Gibbs. Guherîna wiza serbest çi ye gelê qutabiyan? Wiza serbest wê nima ku guherîna naveroka germiyê girê detin ib entropiyê dibêjinê wiza serbest. Anku em çên bêjin gelê qutabiyan wiza serbest bihayeke peyda bîtin ji encamê. Ku em hêma dikin delta G ji encamê girêdana delta H'ê digel delta S'ê di hewkêşeka bîrkarî de bo me wiza serbest diyar dibîtin. Û gelê qutabiyan yasa destnîşankirina wiza serbest jî dibêjîtin delta G yeksan e delta H jê biçît T delta S. Anku gelê qutabiyan me got delta G anku ramana wê wiza Serbest. Û delta H ew jî guherîna navaroka germiyê ye ku ew bi yeka kîlocol ser mol e ku me di wana çûyî de behs kirî û her wisa berî nûke jî gelê qutabiya me behs kir delta H ku ew jî guherîna entropiyê ye ku ew jî bi yeka kîlocol ser mol lêkdanî kelvin e. Û her wisa gelê qutabiyan ew pila germiya me li vêrê jî heye jî divêt hemî gava bi yeka kelvinê bîtin. Anku eger me di pirsyarekê de Pila germiyê bi selîzî hebû, divêt em guherîn bo yeka kelvinê. Û derencamê wê gelê qutabiyan yeka delta C'yê di me derkevîtin ew jî dibîte kîlocol ser mol. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan. Têbîniyek me heye ser pila germiyê. Em hemî gava divêt pila germiyê em bi yeka kelvinî bixwe kar bînî. Çikî me yeka kelvinî de me sifir kelvin me nîne, bes me sifir selîzîya hey. Û eger pila germiya sifir selîzî em kar bînîn, ev buhayê me li vîlayê hemî dê yeksan bî bi sifirê, wî demî delta C dê yeksan bî bi delta H ê. Ji ber hindê em vêrê bi tenê dê pila germiyê bi xwe bi kelvinî wergirîn. Û her wisa gelê qutabiyan, aya delta C di bi me çi diyar ketin? Delta C jî gelê qutabiyan dibîtin bo me bihayekê mocebî bît û delta C dibît bo me bihayekî salib bît û dibît delta C jî bo me encamê sifir derkevîtin. Aya heger delta C moceb bû ramana wê çi ye? Gelê qutabiyan heger delta C bihayekî mocebî derket anku karlêka me ne xweyekî ye. Anku ev xwe bi xwe rê nadetin. Belê eger delta C buhayekî salib derket gelê qutabiyan ramana wê eye ku karlêka me xweyekî ye. Anku ev xwe. Read that. Belê gelê qutabiyan eger bihayê delta C'yê yeksan bi sifirê, ramana wê ew e karlêk ya di barê hevsengiyê. Ev e sebaret wiza serbest. Gelê qutabiyan, me du têbîniyê heyîn ku bi şêwê pirsiyar in. Ev têbîniyê di me ji ya êkê dibêjîtin Aya kengî pila germiyê neşê di kartêkirinê di xweyekiya karlêkekê de biketin. Anku me hindek curê di karlêkayê tengelê qutabiyan. Demê em pila germiyê zêde kein yan kêm bikein. Eger karlêka xweyekî bît her dê mînît xweyekî an jî eger karlêka ne xweyekî bît her dê mînît ne xweyekî. Bo bersivdana vê pirsiyarê jî gelê qutabiyan. Ew jî dibêjîtin eger nîşana delta H û delta Sê ciyawaz bin yê di wê karlêkê wî demî pilagermiyê kartêkirinê naketin. Anku eger em bên vê bi xwe bi selmînî bi rêka hawkêşan gelê qutabiyan. Me got eger nîşanê delta H û delta Sê ciyawaz bin anku eger em carekê bi xwe werbigirîn delta H bi îşaretê mucebî bît, û delta S bi îşaretê salibî bît. Û barê duê gelê qutabiyan eger delta H bi îşaretê salibî bît û delta S bi îşaretê mucebî bît. Li vî demî gelê qutabiyan pila germiya karlêkê heger em zêde yan kêm keyn kartêkirinê li îşaretê delta C'yê naketin. Gelê qutabiyan, em di çawa şên vê bi xwe diyar keyn anku selmînî ku pilagermiyê neşê di kartêkirinê lê biketin. Yasa delta C me berîn ke wergir bû delta C yeksan bû delta H jê biçî T delta S. Baş e. Gelê qutabiyan me li virê got delta H îşaretê wê yê moceb e. Jê biçît T delta S jî îşaretê wê Salib e. Baş eger em bên gelê qutabiyan. Delta H îşaretê her dê mînît moceb û eger em bên vê salibê ya yasayê lêkdanê îşaretê delta Sê bikeyn ku ew jî dê bîte îşaretê Mucebî. Eger em bên du bira kom bikin gelê qutabiyan her duk muceb bin, me çi îhtîmalî nîne bo me bihayekî ciyawaz bo me peyda bikin. Anku komkirina du jimarê di muceb gelê qutabiyan herdem dê bo me derkevîtin jimareka mucebî. Anku eger îşaretê delta H'ê muceb û delta S salib bû, wî demî herdem karlêk, Dê nexweyekî bîtin. Anku vî barî de gelê qutabiyan pilagermiyê em zêdan kêm bikîn, îşaretê delta cî her dê mînîtin moceb. Û eger em bêm ciyawaz werbigirîn gelê qutabiyan, delta H îşaretê salib bît û delta S îşaretê Moceb bîtin. Yasa delta G yeksan bo delta H jê çît T delta S. Eger em bên îşaretê twana gelê xwe tabiyan keynet yasa delta G'ê de delta H îşaretê salibî ye û delta S îşaretê mocebî ye. Eger em bên vê saliba yasayê lêkdanê îşaretê delta S'ê bikin gelê xwe tabiyan. Dê delta H ew her dê mînî salib bi salib lêkdanî muceb ew jî dima bîte çi? Dibîte salib. Aya komkirina du jimarê salib herdem berhemê wê dima her derkevîtin îşaretê salibî. Anku eger delta H salib û delta S muceb bû herdem karlêka me Dê xweyekê bît. Anku em pilagermiyê zêde keyn yan kêm keyn, îşaretê deltayê çê salib bît û deltayê smoce bît, herdem dê delta ciya me dê xweyekî bît. Anku karlêka me dê xweyekî rî detin. Her wisa gelê qutabiyan li vir em dê têbîniyekê li ser vê xalê bêjîn. Eger îşaretê delta H û delta Sê ciyawaz bin, hemî dema dê îşaretê delta C'yê her dê wekî îşaretê delta H'ê bîtin. Û her wisa di barê duê jî de me got heke delta H salib bû, delta S muceb bû, me got hemî gava dê îşaretê delta C'yê her wekî îşaretê delta. Ê çêbîtin. Gelê qutabiyan, eger em bên têbîniya duê werbigrîn, ka jî me got hindek curên karlêkayê teyên eger em pila germiyê biguhorîn dê kartêkirinên xweyekiya karlêkê ket. Anku hindek curêt karlêkayê teyên. Demê em pila germiyê zêde bikeyn anku bilind bikeyn karlêk dê bîte xweyekî û demê em nizm bikeyn bîte ne xweyekî. Û her wisa me hindek curê diyê di karlêkayê teyên gelê qutabiyan. Demê em pila germiyê zêde bikeyn bîte ne xweyekî û demê em pila germiyê nizm bikeyn Bîte xoyekî. Bo bersivdana vê pirsyarê gelê qutabiyan, ew jî di kîj barî de bît eger nîşana delta H û delta S herduk wekî êk bin. Wî demî dê pilagermiyê şêt kartêkirinê li îşaretê delta C'yê ket. Anku eger bihayê delta H û delta S herdu mûceb bin yan bihayê delta H û delta S herdu salib bin. Gel qutabiyan eger em bên bi xwe vê biselmînîn aya çawa dê çişên guherîna pilagermiyê karlêkê bi xwe guherîn bi xoyekiyê yan Ne xwe yekî ye. Wekî berîn ke gelê qutabiyan me gotî, eger buhayê delta H û delta S a herduk wekî êk bin. Anku heger delta H û delta S herdu muceb bin û eger delta H û delta S herduk Salib bin. Baş e gelê qutabiyan. Em di çewşên bi xwe vê diyar keyn. Heke her du muceb bin. Kîj barî de karlêk dibîte xweyekî û di kîj barî de dibîte ne xweyekî. Eger em bên bi xwe yasa delta C'yê çêkeyn, delta C yeksan e delta H jêbçî T delta S. Baş e gelê qutabiyan. Delta H bireka Muceb ye û delta S jî bireka muceb ye. Heger em bên evê saliba yasayê lêkdanê îşaretê delta Sê bikeyn. Mucebê delta Hê dê mînîtin belê piştî em vî salibê lêkdan keyn cihê wê dê komkirin bo me yêt û salib lêkdanê muceb dê bîte salib. Verê gelê qutabiyan, eger em bên du jimara kom bikeyn, êk muceb bît êk salib bîtin, id bît bo me encamekê salib derkevît bît encamekê muceb, ew jî dê ser jimara mestir rawestiyêtin. Bes verê babetê me ew e aya dê çawa şên pilagermiyê bi xwe destnîşan kin an dê şên guherîn bo delta ciya salib yan ya muceb. Gelê qutabiyan, verê delta H anku bi jimareka muceb ye û ev salib e nîneratiya T delta Sê diketin. Delta H û delta S em wana guherîn em dê çi guherîn pilagermiyê. Verê pilagermiyê gelê qutabiyan ya digel jimara salib. Baş eger em bên evê pilagermiyê zêde bikeyn. Eger me pilagermiyê zêde kir anku me jimara salib mestir lê kir şiya muceb wî demî delta cî di me bi îşaretê salib derkevît anku dê bîte Xuyekî di kîj demî de di pila germiya bilind de. Belê eger em bên pila germiyê nizm bikin gelê qutabiyan. Heger me pila germiyê nizm kir anku me jimara salib kêm kir wî demî dê jimara muceb mestir lêtin anku bihayê delta ciyê dê bo me mucebî derkevît anku dê bîte nexoyekî. Ev e jî ê tûy demî de demê pila germiya nizm de. Gelê qutabiyan ev e ew barê wextê delta H û delta S her du muceb bin. Baş em dên wergirîn ba heger delta H û delta S her du salib bin. Em di çarşê vê sal mînîn aya dê di kîj pila germiyê de bîte xoyekî û kîjkê nabîte Xoyekî. Delta G yeksan e. Delta H jê çî T delta S. Gelê qutabiyan delta H îşaretê salib ye. Delta S jî îşaretê salib ye. Heger em bên evê saliba yasayê lêkdanê îşaretê delta Sê bikeyn. Demê em vê salê bi lêkdan kên cihê wê du me komkirin êd û li vêrê gelê qutabiyan delta ji me got salib e bes salib lêkdanî salib vîlayê dîtê du me muceb peyda bîtin ku ev salib e bo me nîneratiya delta ê çêdiket û ev muceb e gelê qutabiyan nîneratiya T delta ê sêdiketin. Baş e, her wekî berî ke me gotî gelê qutabiyan komkirina du jimara êk salib êk muceb dê ser jimara master mînîtin. Salib master bî dibîte salib, muceb master bî dibîte muceb. Bes li verî gelê qutabiyan em dê çawa şên pilagermiyê guhorîn dabşên karlêkê bi xwe keyne xoyekî yan nexoyekî. Li verî gelê qutabiyan pilagermiya digel jimara muceb. Heger me pila germiyê zêde kir dê jimara muceb me sir lê ji salê bî, wî demî delta jî dê me bi jimareka muceb peyda bît ango karlêk dibîte ne xoyekî. Ev e di kîj demî de di pila germiya bilind de. Belê gelê qutabiyan eger em bên pila germiyê nizm bikîn. Demê em pila germî nizm kêm pila germî li vîrê nîneratiya mucebî diket anku me muceb kêm kir wî demî dê salib me sir lêt anku delta cî di me îşaretekê salibî peyda bît anku dê bîte xoyekî evet kîj demî de di pila germiya nizm da. Belê gelê qutabiyan li vêrê me têbîniyeka dîtir jî ya di vêrê de heye. Da em çên bi xwe van pêngava xireka bi xwe kurt bikin, de çawa zanî aya dê karlêk bîte xoyekê di pila germiya berz de yan ya nizm de. Me li vêrê rêkeka kurt de heye. Gelê qutabiyan heger buhayê delta H û delta S her duk bo me bi jimarêt mucebî bin. Anku muceb bo me wê diyar diketin pila germiya berz. Heke her du muceb bin, muceb bo me delaleta berzatiyê det anku di pila germiya berz de karlêk bîte xuyekî. Belê eger buhayê delta H û delta S gelê qutabiyan her duk salib bin, salib bo me delaleta nizmatiyê det. Anku heker her du salib bin, hemî gava dê bi xwe di pila germiya nizm de karlêkê bi xwe jê girîn ku dê bîte Xuyekî. Anku kurt heger delta H û delta S her du muceb in, muceb anku bilindahî. Wî demî dê pila germiya bilinda bîte xuyekî. Heke her du salib bin, salib anku nizmatî anku dê pila germiya nizm de bîte xuyekî. Gelê qutabiyan, eger em bên virê bo heve pirsiyareka wî zarî şîkar bikîn ser babetê berînoke. Pirsiyarek wî zarî hat bo gelê qutabiyan, gotibû eger me karlêkek hebîtin, ev karlêka me germî der bît ku karlêka me jî do în o toa gaz dibîte în to o for ya gaz. Pirsiyarê da gelê qutabiyan ya gotî eger karlêka me germî derbîtin. Aya ev karlêke herdem dê xweyekî bît an herdem dê ne xweyekî bît an dê pilagermiya nizm de xweyekî bît an dê pilagermiya berz de xweyekî bîtin. Anku hilbijartinê di me gelê qutabiyan ya ê gotbû xweyekî ye ya bî gotbû ne xweyekî ye ya sî gotbû xweyekî ye. Di pila germiya nizm de û ya dî gotibû xoyekî ye di pila germiya bilind de. Baş e gelê qutabiyan em di çaşên bersiva xwe zanîn virê divêt em îşaretê delta H û delta S a Bizanîn. Paşê gelê qutabiyan. Pirsiyarê de gotiye me ev karlêke germîder e. Germîder anku ramana wê delta H a me salib e. Ev e me îşaretê delta H'ê zanî. Belê em di çawa zanîn aya delta S dê bite çend? Gelê qutabiyan vêrê me du molêt heyn ev du molêt bûyne çend mol? Yê bûyne êk. Eger ji mora molên karlêkera meztir bişiya berhema ku berî nike me ev têbîniya ya gotî, eger ji mora molên karlêker meztir bo ji mora molên berhemî gelê qutabiyan wî demî dê heremekî ya kêm bît anku ji mora mola kêm boy anku ji mora tenoka Ya kêm bûy. Û têbîniyê berîn ke me wergirtin gelê qutabiyan. Me got heger îşaretê delta H û delta S ji tî êk bîtin wî demî dê pilagermiyê kartêkir nêket. Heger her du salib bin me têbîniyek got bû me got salib bû me wê diyar ket anku pilagermiya nizm da. Anku karlêka me dê bîte xoyekî di pilagermiya nizm da. Gelê qutabiyan, me corekê dijî pirsyarê ye hey, ev corê pirsyarê dibijîtin aya karlêkek, dîv bihayê delta H'ê kîş ariste dê bawtir bît û dîv bihayê delta S'ê dê kîş ariste yê bawtir bîtin. Gelê qutabiyan, sebaret vê têbîniyê, eger karlêkek da me gote me dîv aristê delta H'ê kîş bawtir e, Hemî gava dê bixwe bihayê delta H a salib ew dê bawtir bîtin. Û li dîv delta Sê jî gelê qutambiyan hemî gava ya heremekî ya zor ew dê bawtir bîtin. Eger em bên verê gelê qutambiyan nimûnekê serwer bigirîn. Karlêkek ya daya me gaza emonyayê. Demê em dihelînîn di nav avê de. Berhemê wê dê ayonê emonyum dide me gel ayonê haydroksîd digel bireka wizê. Bo şîkarkirina va cûrê pirsyara gelê qutabiyan, divêt em bên li her du orsta îşaretê delta H û delta S a destnîşan bikeyn. Eger em bên sekinê gelê qutabiyan, dîv îşaretê delta H ê. Aya her orsteyekê delta H îşaretê wê dibîte çi? Me wize ya di nav berhemî de hey. Eger wize di nav berhemî de bîtin, ramana wê ew e ev karlêke germî der e. Anku orstê rasta wan e dibîte salib û orstê pêça wan e dibîte moceb. Û her wisa dîv Delta Sê gelê qutabiyan, aristê rastewane û aristê pêçewane dê çawa destnîşan keyn? Me çend têbîniyek destpêka pişka duyê behs kiribûn ser Delta Sê. Gelê qutabiyan me madekê gaz yê di nav şilî de helandî. Me têbînî got eger em gazekê di nav şilekî de bihelînîn ramanê ew e heremekî ya kêm e û pêçewaneyê wê arisê pêçewane dê heremekî ya zor bîtin. Verê gelê qutabiyan me bi her du arista îşaretê delta H û delta S a bi xwe destnîşan kirin. Eger em bên aristê bawtir destpêkê li dîv delta H'ê bi xwe destnîşan bikeyn û her wisa li dîv delta S'ê jî destnîşan bikeyn. Gelê qutabiyan berî ke me têbînî got, dîv delta H'ê dê wî aristeyê bi xwe jê girîn evê delta H tê de ya salib. Kîş aristeyê delta H salib e yê rastewane ramana wê ew e aristê rastewane bawtir e. Bo çî çikî li aristê rastewane de delta H bîte salib. Û li dîv delta Sê gelê qutabiyan me got dîv delta Sê hemî gava aristê bawtir ew e yê heremekiya wî zortir anko Yê moceb û di karlêka me de arastê pêçewane delta êsa wê moceb e anku dîv delta êsê gelê qutabiyan arastê pêçewane ew bawtir e çinkî li wêrê bihayê delta êsê jimareka mocebî ye. Gelê qutabiyan eger em bên vêrê biha pirsyarekê şikar bikin ser wiza serbest. Me pirsiyarek heyt pertûka hewe de gelê qutabiyan. Bijît eger me karlîkek hebîtin. Delta H a wê ango guherîna naveroka germiyê salib 356 kîlocol ser mol bîtin û buhayê delta S jî de me salib 36 col ser mol lêkdanî kelvin bîtin û pila germiyê jî gelê qutabiyên ya gotiye me 25 Silîzî bîtin. Pirsyar ya ji çi me xwestê ya gotî aya buhayê delta cî dibîte çend û aya karlêk dibîte xoyekî yan ne xoyekî. Gelê qutabiyan wek têbînî divê tîn ji bîr neken. Her dem vêtin îşaretê delta êsê anku yeka delta êsê vêtin kîlo colê bît. Li vêrya de me bi colê. Ramana wê ew e divêt em vê dabeşî hizarê bikeyn. Encamê wê dê me derkevîtin salib 0.036 kîlocol ser mol lêkdanî Kelvin. Û têbîniya duê gelê qutabiyan divêt hemî dema pila germiyê em bi xwe bi Kelvinî werbigirîn. Li vêrê di pirsiyarê de bi silêziya de me dê vê jî komkirinî 273 keyn encamê dê me derkevîtin 298 Kelvin. Ev e me bi xwe Bihayt xwe hazir kirin bo şîkarkirina pirsyarê. Yasa delta G gelê qutabiyan bijîtin delta G yeksan e. Delta H jê çî T delta S. Delta H bihayê wê salib 356 e. Jê çît. Pila germiyê gelê qutabiyan 298 e. Lêkdanî delta S jî salib 0.036 e. Eger em bên salib 356 salib lêkdanî salib dibîte kom kirin û lêkdana van her du biran encamê du me derkevîtin 11 û encamê dîmayekî anku buhayê delta cê dibîte salib 345 kîlocol ser mol û li vêrê gelê qutabiyan îşaretê delta cê me bi salibî derket ramaneya ew e kar lêka me dibîte xwe yekî. Gelê qutabiyan, eger em nimûneke di jî werbigirîn ku ev nimûne jî li wîzariyê hatibû. Ev nimûne me cure têbîniyeke tê de hey. Pirsiyarek ma hey gelê qutabiyan dibêjîtin, Demê em BR2ê anku brom yê şil em diguhorîn kêne brom yê doxê gazî. Pirsiyar dibêjîtin, Eger buhayê delta ê çavê karlêkê 31 kîlocol ser mol bît û buhayê delta êsa wê jî 93 col ser mol lêkdanî kelvin bîtin. Ez ji bîr nekin gelê qutabiyan me got vê temî gava Yeka delta êsê bi kîlo colê bît. Vêrê bi coleya da me anku dê dabeşî hizarê kê, encamê dê me bîte 0.0 noto sê kîlo col ser mol lêkdanî kelvin. Gelê qutabiyan pirsyar çi dibêjîtin? Pirsyar dibêjîtin aya di çi pila germî de delta ciya vê karlêkê bîte salib anku dê bîte xoyekî. Vêrê bi tenê du birê dayne me. Delta H û Delta S gelê qutabiyan ya duhem e. Pirsiyar dibêjî di çi pila germî de karlêka me bîte xoyekî. Eger em bên gelê qutabiyan, berî nûke me çend têbîniyek wergirbûn, ew têbînê me digotîn aya di çi corê karlêkê de pila germiyê çê di kartêkirinê îşaretê delta ciyê ketin. Gelê qutabiyan Eger em bên bi xwe delta G werbigirîn, delta G yeksan e delta H cêbçî T delta S. Eger em bên bi xwe delta G buhayê werbigirîn sifir, ango sifir yeksan e delta H cêbçî T delta S. Eger em bên salib T delta S bêne rexê dê dibite muceb T delta S yeksan e bi delta H'ê. Eger em delta S'ê beyne layê dîtir anku pila germî yeksan e. Delta H dabeşî delta S. Ev li vî demî de gelê qutabiyan eger buhayê delta C'yê çi bîtin? Sifir bîtin. Baş e ku eger buhayê delta C'yê sifirê bo muceb yan bo salib ev yeksane jî namînîtin. An dê bîte meztir Yan jî biçîktir. Bes verî gelê qutabiyan me çi têbîniya heye? Em dişên bi xwe pirsiyarê hel keyn. Gelê qutabiyan heger delta H muceb bû û delta S jî muceb bû. Heke bîra hewe bêde me berî nike gotî gelê qutabiyan heke her du muceb bûn dê pila germiya bilind de bîte xweyekî. Anku li wî demî gelê qutabiyan dê bite T anku pila germî meztir Ji delta H ser delta Sê a li wî demî delta G me dî bite salib. Belê eger gelê qutabiyan delta H salib bû û delta S jî salib bû. Me ev têbîniya jî wergir me got heke her du salib bin dê pila germiya nizim da bîte xweyekî. Anku dê bîte T berawirdî digel delta H ser delta S dê bîte T biçîktir Ji delta H ser delta Sê wî demî karlêk dibîte xweyekî an ku bihayê delta C'yê dibîte salibî. Û li verê gelê qutabiyan îşaretê delta H û delta Sê her du çi ne? Muceb bin. Heke her du muceb bin wî demî em dibêjîn pila germiyê mastir ji delta H ser delta Sê. Anku pila germî mastir ji delta H 31 e. Û delta S çend e gelê qutabiyan 0.0 noto sê ye. Yeka delta H jî gelê qutabiyan kîlocol ser mol e û yeka delta S jî kîlocol ser mol lêkdanê kelvin e. Gelê qutabiyan kîlocol gel kîlocolê çît mol gel molê çît mîtelwêrê kelvin. Û encamê dabeşkirina van her du jimaran dê bite T master 333 Kelvina dê li wî demî karlêka me bîte xweyekî. Gelê qutabiyan virê jê me hatîne dîmayî ke wana xwe ya evro heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.